Dewletê emperyal di serî de Îngilîz û Fransiya û dewletê din a û dewleta dagirker bi hev re peymanek îmza kirin. Kurdistana me ya Osmanî berê zaten Kurdistan di parçe bû, paşiya peymanê Kurdistan bû çar parçe. Mêjiyê me bela bû, çandiya me, aboriya me, siyaseta me ev 100 sal e parçe bû û ew 100 sal e ew parçebûn berdewam e. Gelê Kurd 100 sal e dibûn wê parçebûnê de li her çar parça li dijî gelê Kurd, li dijî têkoşîna azadiya gelê Kurd komkujî, weke em bên qetlîam, jenosîd û diwênya koçberî pêk hat. Di serî de kêk ew peymana Lozanê 1924 de îmze kir, em wa hemû dewletê emperyal û dagirkera bi tundî şermezar dikin. Gelê Kurd 100 sal e li dijî wê peymanê, dijî parçebûna gel Kurdistanê ki li holê rake têkoşîna xwe berdewam kir hetanî îro. Gîşe merhelekê ew merhela ew xe zor û zordestî îro li Kurdistana Başûr û li Kurdistana Rojava statuyek heye. Ew statuya ji bo gelê me, ji bo gelê Kurdistanê derfeteke gelek gelek mezin e. Ger herî zêde em li ser vê derfetê biskinin, em ê çawa bikin, çito bikin wê destkeftinê rokê pêş de bi serî bixin wek mayînde bikin. Ji bo wê em serî de banga dewletê emperyal û ê dagirker dikin. Ji bo îrade gelê Kurd nas nekirin, ew peymana îmza kirin ger lêborîn li gelê Kurd bixwazin. Em banga hemû dewletê navnetewî dikin, em diwên têkoşîna gelê Kurd ji bo mafê xwe çarenesiyê berdewama mil bidine gelê Kurd. Bi taybetî em bana dewleta Tirkiye dikin, em diwên ki ev 100 sal e zor, zordestî, komkujî û weke min jenosîd qet tiştek çareser nekir. Vegerin rêya aşitî, vegerin rêya demokrasî bi îrada gelê Kurd ve. Werin cem hev di mesela Kurd, Kurdistan bi rêyeke aşitî û demokratî em çareser bikin. Ez naxwazim zêde dirêj bikim. Di hevalê me yek Serokê Partiya Sosyalîsta Kurdistan Kek Bayram peyama me yê hevbeşê bi Kurdî bixwîne. Ya du Serokê Partiya Demokratîk Herem birêz Salih Aydeniz ew ê zî bi Tirkî bixwîne. Kerem ke Kek Bayram. Çi hebû ke herîne? Ya. Hemcî bû Hevalên ezîz, nûnerên çapemeniyê yên giranbuha hûn tev xêr û xweşî hatin. Em ji bo bûyerekê girîng, bûyerekê dîrokî, bûyerekê sedsalî îro li vir in, li hember we ne. Peymana Lozanê di dîroka Kurdistanê de ji peymanekê rêzê nineye, meriv dikare bêje destpêka ev xirabî, felaket, koçberî, qetlîamên 100 salê dawiyê. Ji bo wê yekê jî ev peyman pir girîng e û îsal seranserê Kurdistanê li diasporayê hemî Kurd, hemî alî li ser vê meseleyê mijûl dibin, hewl didin ku ji vê peymanê ders bigirin, hewl didin ku ev em bêjin têkçûnê 100 sal berê dubare nebin û tiştê ku 100 sal berê qewimîn tiştên xirab 100 sala pêşiya me de dubare nebin û em bikaribin welatekê azad, miletekê azad li ser axa xwe ava bikin. Bi wê hincetê em îro li vir in û hevalê me, partiyên me, hêzên me yên demokratîk me bi hev re daxuyaniyek bela kir. Ez ê nuha kurmanciya we pêşkêş bikim û navê wan rêxistinan jî paşê ji we re parve bikin. Îro sedemîn salvegera Peymana Lozanê ye. Navê roja reşa ku rê li ber red, înkar û qetlîamên 100 salî li ser gelê Kurd vekir. Ev 100 sal e ku dewletên emperyalîst û kolonyalîst bêyî ku îradeya Kurdan li ber çavan bigirin, li hev kirine û Kurdistanê kirine çar perçe. Peymana Lozanê ya 24 ê Tirmeha. 23an ji bo gelê me navê tarîtî, zilma bêdawî, qirkirin û jenosîdan e. Berî her tiştî em Peymana Lozanê ya ku gelê me tê de nayê temsîlkirin û îradeya wî tê paşguhkirin û yên ku ev peyman îmza kirine bi cîh anîne bi tundî şermezar dikin. Me vê peymanê qebûl nekir û em ê nekin jî. Bi armanca bidestxistina mafê çarenûsiya neteweyî ya gelê me dê têkoşîna me her berdewam be. Di pêvajoya perçebûna Osmanî de Kemalîstan bi navê biratiya olî daxwaza piştgiriya Kurdan kirin. Diyar kirin ku dewleta bê avakirin wê bibe dewleta hevpar a Tirk û Kurdan û li Lozanê gotin em nûnertiya Tirk û Kurdan bi hev re dikin. Lê piştî îmzekirina Peymana Lozanê hemî sozên xwe ji bîr kirin wek hûn zanin. Hikûmeta Anqereyê ku bi Peymana Lozanê hebûna xwe bi dinyayê da naskirin, piştî sê mehan 29ê Cotmeha 23an da komarê îlan kir. Îlankirina komarê red û înkara li dijê gelê Kurd rewa û resmî kir û ji aliyê dinyayê ve hat pesendkirin. Komara Tirkiyê li ser bingeha monîst û nîjadperestiyê li ser bingehê tirkîtiyê hat avakirin. Di anayasaya ku di sala 1924an de hat çêkirin de hebûn, ziman û çanda gelê Kurd hat înkarkirin û her kesên ku li Tirkiyê dijîn wek Tirk hatin pênasekirin. Plana Islahata Şarqê ku di sala 1925an de hat ragihandin, bû bingeha rejîmên leşkerî, mufetişên giştî û sîstema rewşa awarte ku wê sed salekê li Kurdistanê bidome. Bi vê Şarq Islahat Planiyê zimanê Kurdî wê gavê bi fermî hat qedexekirin. Ji bo rewşa û ji bo ku bigihîşe vê armanca xwe qirkirinê komî plan kir, amade kir. Rejîma Kemalîst ku ji kadroyên Komîteya Îtîhat û Terakiyê hatibûn çêkirin, polîtîkaya tirkkirin û navendîbûnê bi qetlîamên di serdema komarê de jî berdewam kir. Rejîma Kemalîstan serhildan û berxwedanên azadiya neteweyî yên 1021 Qoçgirî, a 25 Şêx Seîd, 28 30 Agirî û Zîlan û 38 Dêrsimê qetlîam jî di nav de bi hemî rêbazên hovane pelixandin, perçiqandin. Siyaseta qirkirina çandî ya li dijê ziman û çanda Kurdî di seranserê sedsalê de hat meşandin. Ev siyaseta nîjadperest sed sal e ku bi şikl û amûrên cuda wek stratejiya dewletê tê meşandin, lê naveroka wî, cewhera wî qet neguheriye heta îro. Di sala 1905an de doza 49an hûn pê dizanin, piştê darbeya 27ê Gulanê li Siwasê rewşenbîr û siyasetmederê Kurd hatin girtin û darizandin. Darbeya leşkeriya 1908ê 12 Îlonê rasterast siyaseta Kurd ji xwe re kiribûn hedef. Hovîtiya zindana Amedê ya Bêşnoliyê, qetlîamên salên 1990 û koçberkirina Kurdan li bajarên Kurdan wek nimûne meriv dikare nîşan bide. Îro jî êrîşên li dijê destkeftiyên gelê me yên li Herêma Kurdistanê û Rêveberiya Xweser a Rojava berdewam in. Li Bakurê Kurdistanê bi desteserkirina îradeya gelê me ji bo rêvebiriyên herêmî qayûm tên tayînkirin. Partiyên bi navê Kurdistanî bi gefa girtinê tên dorpêçkirin. Li dijî kadroyên siyasî bênavber operasyon çêdibin, polîtîkaya tecrîdê ya ku hemî yasayên binpê dike tê meşandin. Tevî vê yekê jî têkoşîna azadiya gelê me bênavber berdewam kir û wê heman baweriyê bidome. Gelê me, gelê Kurd, tevî hemî êrîş û komkujiyan li çar perçeyan têkoşîna xwe ya ji bo azadiya neteweyî îro jî didomîne. Gelê me yê Başûrê Kurdistanê ji sala 2005an ve bûye xwediyê statuyekê federal. Li Başûrê Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd di riya azadiyê de li ber derfetên girîng e. Em avakirina hikûmeta Herêma Kurdistanê bi awayekê fermî û rêvebiriya xweser a Rojava. Di bingehekê federal a de facto de wek destkeftiyên girîng û dîrokî dibînin. Avakirina du herêmên federal ji bo azadiya neteweyî ya gelê me û perçekirina Peymana Lozanê gavên girîng in. Li Rojhelat û Bakurê Kurdistanê jî gelê me di têkoşîna rizgariya neteweyî de mewziyên girîng heta nuha bi dest xistine. Di qonaxa nuha de yekane kilît mifteya azadiya neteweyî ya gelê Kurd, yekîtiya neteweyî ya berfireh, diyalog û hevgirtin e. Em ji bîr nekin ku gelê Kurd di pêvajoya Lozanê de bi giranî ji ber ku nekarî tifaqa neteweyî ava bike winda kir. Ev sedsala 21an em dikarin bi polîtîkayên neteweyî ku dorhêla dostaniyê berfireh dikin û dorhêla dijmin teng dikin bi dest bixin. Siyaseta Kurd bi van polîtîkayên dikare astengiyên li pêşiya azadiya neteweyî derbas bike û derfetan bikar bîne ku Peymana Lozanê betal bike. Nuha ve em bang li dewletên ku Peymana Lozanê îmza kirine, bi taybetî Brîtanya û Fransa ku di destpêka sedsala borî de rolekê girîng di perçebûna Kurdistanê de lîstin û gelê Kurd bê statû hêştin û Peymana Lozanê ya 23an îmza kirin dikin ku lêborîna xwe ji gelê me bixwazin û piştgirî bidin têkoşîna me ya ji holê rakirina Peymana Lozanê. Em bang li Neteweyên Yekbûyî, Konseya Ewropayê û Yekîtiya Ewropayê û saziyên din ên navnetewî jî dikin ku piştgiriyê bidin têkoşîna gelê me ya diyarkirina çareseriya xwe ya neteweyî û pûçkirina Peymana Lozanê. Gelê Kurd dixwaze sedsala bê de, sedsala dahatû de bi gelên herêmê re, bi taybetî jî bi gelê Tirk, Fars û Ereb re li ser esasê hiqûqa wekheviyê de bijî. Gelê Kurd ji bo afirandina şert û mercên jiyanekê muşterek, ji bo naskirina welat, nasnama xwe ya neteweyî û li ser bingeha statûya siyasî û erdnîgariya wekhev têdikoşe. Banga me ji dewleta Tirkiyê re jî wiha ye. Bi sedan sal e û gotinên wek me bi hev re komarê ava kir, Kurd û Tirk di du hêmanên komarê ne, em birayên hezarsalî ne û wekî din tên dubarekirin. Li şûna van gotinan divê pêwîstiyên hiqûqa biratiyê bêne cîbicîkirin. Li şûna siyaseta şer û înkarê divê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi riyên aştiyane û demokratîk gav bên avêtin. Di makezagona nû de hebûna gelê Kurd û mafên wî yên ku ji netewebûnê derdikevin bi awakî fermî bê naskirin. Mafê gelê Kurd e ku li welatê xwe li Kurdistanê bi azadî û bi rûmet bijî û ev jî şertê aştî û aramiya herêmê ye jî. Spas dikim hevalno ji bo godariya we. Yên îmzekar jî ev in, DDQD, Hereketa Azadî, Kongreya Civata Demokratîk DTQ, Partiya Azadî, Partiya Çep a Kesk, Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiye, Partiya Demokratîk a Herêman, Partiya Demokratîk a Gelan, Partiya Însan û Azadî, Partiya Komûnîst a Kurdistan, Partiya Sosyalîst a Kurdistan, Platforma Jinên Kurd, Komeleya Şêx Seîd. Car jî hûn bi xêr hatin, gelek spas dikim, mala ava be. Ez vir ew bikim dibe em cê bigerînim. Çapemeniya hêja nûnerê partiyan û saziyên sivîl hûn hemû rê xêr hatin ser sera ser çava re hatin. Erê îro bi sedema sedsalîna Lozanê vê peyamê em ê biweşînin. Ya tê zanîn ku dewletê hegeonomîk, dewletê herêmê, dewletê zulmkar peymana Lozanê re dibêjin peymana aşîtî ye. Lê belê taybet li ji bona gelê Kurd. Û ji bona gelê bindest peymana Lozanê peymana hemberê van gelan peymana şer e. Vê sedsal aslında çawa hemberê gelê Kurd, çawa hemberê gelê bindest şer berdewam kir me hemû dît. Lê belê hemû hemberê van polîtîkayên şer gelê Kurd her tim ji bona azadiya xwe, ji bona demokrasiyê, ji bona wekeviyê tekoşîna xwe mezin kir û mezintir zî ew ê bike. Em jî ser navê Îtîfaqa Kurdistanî em ê peymana xwe na ji bona Lozanê em ê Tirkiyê bixwînin. Bugün Lozan Antlaşması'nın 100. yılı. Kürt halkı için 100 yıldır devam eden red, inkar ve katliamların yolunu açan kara günün adı Lozan Antlaşması. Emperyalist devletler ile sömürgecilerin aralarında uzlaşarak Kürdistan'ı halkımızın iradesini hiçe sayıp dörde parçalamalarının üzerinden 100 yıl geçti. 24 Temmuz 1923 Lozan Antlaşması halkımız için karanlığın sonu gelmeyen baskı, soykırım ve zulümlerin adıdır. Öncelikle halkımızın temsil edilmediği ve iradesinin yok sayıldığı Lozan Antlaşması'nı ve bu antlaşmayı imzalayıp uygulayanları şiddetle kınıyoruz. Antlaşmayı kabul etmedik, etmeyeceğiz. Halkımız ulusal kendi kaderini tayin hakkını gerçekleştirme hedefiyle Lozan Antlaşması'nın aşılması için mücadelemizi devam edeceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma sürecinde din kardeşliği adına Kürtlerin desteğini isteyen, kurulacak devletin Türklerin ve Kürtlerin ortak devleti olacağını söyleyen, Lozan'da Türkleri ve Kürtleri temsil ettiğini ifade eden Kemalistler, Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından hemen sonra bütün sözlerini unuttular. 24 Temmuz 1923 Lozan Antlaşması ile varlığının resmen tanınmasını sağlayan Ankara hükümeti 3 ay sonra 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Cumhuriyetin ilanı Kürt halklarına karşı red ve inkarı yasallaştırmak, resmileştirmekti. Türkiye Cumhuriyeti üzerinde kurulduğu coğrafyanın çok uluslu, çok kültürlü, çok dinli yapısı yok sayılarak Türklük temelinde tekçi ve ırkçı bir temelde kuruldu. 1924 yılında yapılan anayasa Kürt halkının varlığını, dilini ve kültürünü inkar eden, Türkiye'de yaşayan herkesi Türk sayan bir vatandaşlık kavramını getirdi. 1925 yılında ilan edilen Şark Islahat Planı ise Kürdistan'da 100 yıl devam edecek askeri rejimlerin, umumi müfettişliklerin, OHAL sisteminin temelini oluşturuyordu. Kürt dilini resmen yasakladı, Kürdistan'ı Kürtsüzleştirme hedefini önüne koydu. Bu amacını gerçekleştirmek için toplu kıyımlar planladı. İttihat-ı Terakki'den gelen kadrolardan oluşan Kemalist rejim, Osmanlı'nın 1850'lerde başlattığı ve katliamlar eşliğinde sürdürdüğü Türkleştirme, merkezileştirme siyasetini Cumhuriyet döneminde de sürdürdü. Kemalist rejim 1921 Koçgiri, 1925 Şeyh Said, 1928-30 Ağrı, Zilan, 1938 Dersim, ulusal özgürlük başkaldır ve direnişlerini katliamlar dahil her türlü yöntem kullanarak bastırdı. Kürt dili ve kültürüne karşı 100 yıl devam eden bir kültürel soykırım politikası uygulandı. Bu ırkçı, tek tipleştirme siyaseti devlet stratejisi olarak 100 yıl boyunca farklı biçimler ve araçlar kullanarak sürdürülmüş ama özü değişmemiştir. Söz konusu Kürt karşıtı siyaset 1959'da 49'ların tutuklanması, 27 Mayıs darbesi sonrası Kürt aydın siyasetçi ve aşiret liderlerinin Sivas'ta kampa alınıp yargılanmaları, Kürt siyasetini doğrudan hedef alan 1980 askeri darbesi, Diyarbakır Beşnolu'da gerçekleştirilen vahşet, 1990'lardaki katliamlar ve milyonlarca Kürt'ün köyü, kasabası yakılarak kentlere zorla sürdürülmesi şeklinde günümüze kadar devam etmiştir. Bugün de Kürdistan bölgesi ile özerk Rojava'da halkımızın kazanımlarına karşı saldırılar devam ediyor. Kuzey Kürdistan'da halkımızın iradesi gasp edilerek Yerel yönetimlere kayyımlar atanıyor, Kürdistan partileri kapatılma tehdidiyle kıskaca alınıyor, siyasi kadrolara karşı kesintisiz operasyonlar sürdürülüyor, her türlü hukuku hiçe sayan katı bir tecrit politikası uygulanıyor. Buna karşı halkımızın ulusal özgürlük mücadelesi de kesintisiz devam etti. Bundan sonra da aynı kararlılıkla devam edecektir. Halkımız dört parçada ulusal özgürlük mücadelesini bütün saldırı ve katliamlara rağmen aralıksız sürdürdü, sürdürüyor. Kürdistan'ın güney parçasında halkımız 2005 yılından bu yana federal bir statüye kavuşmuş durumdadır. Kürdistan'ın güneybatısında Kürt halkı özgürlük yolunda önemli fırsatların eşiğinde bulunuyor. Bizler Kürdistan bölgesel yönetiminin resmen ve özerk Rojava yönetiminin fiilen federal yapıda kurulmasını çok önemli kazanımlar olarak görüyoruz. İki federal yönetimin kurulması halkımızın ulusal özgürlüğü ve Lozan 1923 Anlaşması'nın aşılması hedefinde önemli hamlelerdir. Doğu ve Kuzey Kürdistan'da da halkımız ulusal kurtuluş mücadelesinde önemli mevziler kazandı. Gelinen aşamada Kürt halkı için ulusal özgürlüğün biricik anahtarı geniş kapsamlı bir ulusal birlik, diyalog ve dayanışmadır. Unutmayalım ki Kürt halkı 100 yıl önce esas olarak ulusal ittifak kurmadığı için Lozan Sözleşmesi'nde kaybettiler. Yaşadığımız 21. yüzyılı ulusal ittifakı kuran, dost halkasını genişletip düşman halkasını daraltan politikalarla kazanabiliriz. Bu politikalarla Kürt siyaseti ulusal özgürlüğün önündeki engelleri aşıp fırsatları kullanabilir ve Lozan Anlaşması'nı hükümsüz kılabiliriz. Geçen yüzyılın başında Kürdistan'ın ikinci defa parçalanıp Kürt halkının statüsüz bırakılmasında önemli rol oynayan ve Lozan 1923 Antlaşması'nı imzalayan başta Britanya ve Fransa olmak üzere imzacı devletleri halkımızdan özür dilemeye ve Lozan'ı aşma mücadelesinde destek olmaya çağırıyoruz. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi'ni, Avrupa Birliği'ni ve diğer uluslararası kurumları halkımızın kendi kaderini tayin etme ve Lozan cenderesini aşma mücadelesine destek vermeye çağırıyoruz. Kürt halkı önümüzdeki yüzyılı başta Türk, Fars, Arap halkları olmak üzere bölge halklarıyla her alanda eşitlik hukuku temelinde birlikte yaşamak istiyor. Ret ve inkar sürdürerek değil, ülkesiyle, ulusal kimliğiyle tanınarak ve eşit siyasi coğrafik statüye dayalı zeminde birlikte yaşam koşullarının yaratılması için mücadele veriyor. Türkiye devletine çağrımız şudur. 100 yıldır tekrarlanan Cumhuriyeti birlikte kurduk. Kürtler ve Türkler Cumhuriyet'in iki kurucu unsurudur. 1000 yıllık kardeşiz ve benzeri söylemlerin yerine kardeşlik hukukunun gereği yapılsın. Savaş ve inkar siyaseti yerine Kürt meselesinin barışçıl ve demokratik çözümü için adımlar atılsın. Yapılacak yeni bir anayasa ile Kürt halkının varlığı ve ulusal olmaktan kaynaklanan hakları resmen tanınsın. Kürt halkının kendi ülkesi Kürdistan'da özgür ve onurlu bir şekilde yaşama hakkı vardır ve bu bölge barışı için istikrarın da koşuludur. Metine imza atan partiler ve kurumlar Azadi Hareketi, Azadi Partisi, DDKD, Demokratik Bölgeler Partisi, Demokratik Toplum Kongresi, Halkların Demokratik Partisi, İnsan ve Özgürlük Partisi, Kürdistan Demokrat Partisi Türkiye, Kürdistan Komünist Partisi, Kürdistan Sosyalist Partisi, Yeşil Sol Parti, Birleşik Kürt Kadın Platformu, Şeyh Said Derneği. Belê hevalno pirsê ve henin kerem kin. Kerem kin. Sen tişbir. Yani dibe ku tenê mesele aslında yekîtiya Kurdan e. Eğer Kurd yekîtiya xwe pêk bîne bi vê şeklî bi tevahî partiyê siyasî û saziyê sivîl û bi gel tevahî serîlêdanekî wilo dibe ku mero bike. Lê belê ser vê hîna nîqaşekî me tune ye. Lê belê ser vê nîqaş ew ê bike biryarekî were dayîn dibe ku ji bona çareserî serîlêdanekî wilo ew ê ji bona encamê ew ê baş be. Wekî di Malê ava. Gelek spas malava ava.